Belê temaşevanê hêja ji bernameya Kurdî hîn dibim ji dersa Kurdî dîsa merheba ji we re. Em dîsa li pêşberî we ne. Heval hûn jî bi xêr hatin. Nav xêr mamoste. Çawa ne? Em baş in, hûn jî baş in înşallah. Baş in, Xwedê ji we razî be. Belê me got çi em di dersa borî dema gomê dîsa li ser lêkera bisekinin, li ser zemana di kurdî de zeman çawa çêdibin em hinekî li ser wa bisekinin. Lê belê berî ku em li ser zemana bisekinin em dixwazin dersa borî em çikî qala wê bikin kurtî û em ê jê bûrin. Me got çi? Me got kurdî de lêker em binivîsin pêşî. Di kurdî de lêker ez dixwazim dîsa lêker binivîsim. Lêker me got çi ye? Me got fiîl e. Bi tirkî dibêjin fiîl. Fiîl ji eslê xwe bi erebî ye. Feele, fiîl an jî feele dibêjin. Mamoste Kerem ke. Peyva vê peyvê de lê ve ker aslê xwe lê ye. Yani em karin bêjin weke ku bê lê dike yani fiîlê çêdike hereketê çêdike yani weke bêjin di peyve hatiye çêkirin. Belê. Yani ev jî em karin bêjin peyveke hinekî nû ye. Belê me got kurdî de lêker yan jî fiîl me got weke master peyveka master têne kişandin bi sê şekla. Me got in weke me got çi hatin, ketin bi vî şeklî. Me got andin vî şeklî têne gotin. Îşte me got rijandin, xwendin, çandin, nivîsandin vî şeklî. Dûvre me got bi în çêdibin. Me got çi? Me got bezîn, borîn, dîn. Na, yanî em carê jî dibêjin dîn. Yanî weke bê ji dêla dîtinê dibêjin dîn. Yanî nê bi kar tînin. Heta di helbestê kevin de jî derbas dibe. Dibê ji boî dîna te yanî ji boî dîtina te. Carna jî nê tenê bi kar anîne. Mesela dê te ev tişta dî. Te ew dî. Erê ew dî heye û carna jê jî ew nê tê bê dikine em bêjin lêker. Belê we got me got ev carna jê jî hem lêker hem Weke nav têne bikaranîn. Me got çi? Me got xwarin me mînak dabû. Ne weye. Ez dixwazim mînaka dî ji bo vê bidim û ez jê bûrim. Mesela dibêjin çi? Wa lê nêrîn. An jî erê wan lê Nêrîn. Li vê derê çi ye? Nêrîn lêker e. Ne weye. Em dibêjin çi? Tirkî em ê binivîsin. Onlar ona baktı. Belê. Yani li vê derê me got çi? Me ev nakê weke lêker me bikaranî. Nêrîn çi? Bakmak. Lê nêrîn baktılar. Ne onlar ona baktı. Me got em ê nêrînê êdî bi wek nav bikaranîn. Meselen dibêjin çi? Nêrîna te nêrîna te neyînî ye. Çi maneya vê nêrîn li vê dirê? Baqiş. Belê. Mesela me got çi? Nêrîn baqiş. Êdî bû çi? Bû nav. Bû nav. Belê. Yani me got çi? Senin bakışın olumsuzdur. Bi tirkî senin bakışın olumsuzdur. Bi kurdî me got çi? Nêrîna te neyînî ye. Nalîna te axîna min. Nalîna te. Belê. Mesela Ehmed dinale. An jî ez dinalim, tu dinalî. Li vê derê çi ye me got nav e. Lê wextê ku te got nalîn êdî li wê derê ew pêveka masterê kir ew pey kire nav. Nalîna te bû wî şeklî me got. Belê piştre me got em ê di kurdî de li ser dema li ser zemanan bisekinin. Belê me got çi? Di kurdî de Zeman an jî dem. Belê. Em di kurdî de tirkî dibêjin çi mesele? Dibêjin zaman. Zaman di kurdî de dîsê maneyê wê hene. Ne em dibêjin çi? Em dibêjin wext. Wext, dem. Wext. Em dibêjin dem. Em cana jî zaman jî bikar tînin. Ne weye em gav jî bikar tînin. Ne weye. Mesela dibêjin vê gavê. Gav em karin bêjin. Gav wexteka kine kine ne mamoste. Gav mesela bêjin çi gav tirkî eslê xwe em dibêjin yanî maneya wê pêşî adim gav. Lê belê gav çawa ye em bêjin weke nîv metre an jî metrekê dirêjaya wê heye. Mesela ez ê gavekî werim ba te. Belê yaxud tê ku tu gavekî tavêjê çiqas wext dibûrê weke em bêjin saniyekek dibûrê. Yanî gav wê manê mecazî mane standiye bi qay ku tu gavekî bavêjê. Erê bi vî şeklî yanî zemanekî kin, demeke kin. Belê. Ey dem dibêjin çi? Ez vê gavê hatim. Yanî şu anda. Weke ku bê di vî wextê ku kin de em bêjin. Yan jî gavek berê were cem me dibêjin. Ne weye? Yanî ji bo însanekê zûtir. Mamoste wê demê belkî saet tune û ji bo wê acaba Çê dibe malûme erê berê saet nebûn belkî bi navê xwe hebû saet bi xwe nebûn. Malûme ji bo demeke kin gav hatiye bikaranî îdî ti kes wê yanî maneya adim ti kes nafikirî ne wê em dibêjin vê gavê gaveke dî gavek berê em li gelek ciha de êdî bi kar tînin. Belê me got çi em ê di kurdî de li ser zemanan li ser deman li ser gavan an jî em ê bisekinin. Me got çi em ê pêşî dema niha bêjin. Dema niha an jî nûha li gor cihnan tê guhertin. Malûme me got kurdî de hinek peyv eynî peyv dî sê şekla bi sê çar şekla carna jî têne bikaranîn. Ne wisa? Mesela me got çi ez ê dîsa dixwazim mînakê bidin. Bi tirkî dibêjin çi öyle. Yanî sê çar maneyê vê hene. Mesela dibêjin çi? Hinek jê dibêjin wilo. Li hêla Cizîrê dibêjin welê. Li hêla Batmanê dibêjin wisa. Li hêla em karin bêjin Qiziltepe dibêjin werê. Werê. Li hêla Urfayê dibêjin wirga an jî wirganî. Belê. Yanî em karin bêjin di kurdî de manekek bi sê çar peyve an jî peyvek bi sê çar şekla tê bikaranîn. Me got çi? Me got dema niha. Yanî bi tirkî dibêjin çi? Şimdiki zaman. Belê. Dema niha şimdiki zaman. Belê. Şimdiki zaman di kurdî de em çawa kar tînin? Ez dixwazim ji we pirsim pêşî hûn fikra xwe bêjin. Em çawa dema niha bi kar tînin? Em çawa lêkerekî erê em dikişînin? Kî dixwaze bêje? Kerem ke Gulsum. Serê lêkerê. Belê. Em di. Di bi kar tînin. Di bi kar tînin. Di û piştre lêker û piştre pêveka şexs. Şexs. Belê. Mesela em dibêjin çi? Pêşî yanî em karin kirdeyê nebêjin yan jî cînavê lê em ê jî bêjin çêtir e. Mesela dibêjin ez yê pêşî ne weye cînavê pêşî ez di lêkera me bila çû çûyîn bê an jî çûn bê em dibêjin çi ez diçim. Belê li vê derê lêkera dema niha di ye bi rastî. Yanî li vê derê em ji ku zanin ku ev lêker di dema niha de çêdibe? Ji pêveka di. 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 Di tê serê. Belê di wextê ku hate serê fîîlê pêve bû em dibêjin ev maneya niha diderxê. Belê ez diçim, tu diçî, ew diçe. Ev her sê cînavên Tekane, yekane an jî ew du viran dibêjin em yê pirane. Em diçin. Yê pirane piranê nayne guhertin, hemî jî in. Em diçin. Hûn diçin. Dîsa ew diçin. Ew diçin. Yani em karin bi rastî li vê derê ji nêyê em veqetînin. Belê. Me got çi? Ev nakê dema niha bikar tînin. Me got çi? Pêşî di, pêveka di, dûvre lêker, dûvre pêveka şexs. Piştre em dixwazin neyîniya va çê bikin. Yani di kurdî de neyînî çawa çê dibê? Mesela em çawa dibêjin? Em dibêjin Li vê derê gelek cara di dirabê. Yani pêveka dema niha dirabê. Em dibêjin çi? Ez naçim. Belê. Neyînî tirkî de olumsuz Olumsuz em ê jî binivîsin. Neyînî. Neyînî olumsuz. Olumsuz an jî olumsuzluk. Her her du manayê jî tê gotin. Yani ne di kurdî de her dem mana neyînî derdixe. Ne û na. Yani her dem ne û na maneya neyînî dirxin. Heta em karin bêjin no jî tê bikaranîn. Li herêma Mêrdînê ji belkî ji Kercosê bigire heta Hezex jî dibêjin no, nabêjin na. Yani na jî dibêjin lê dibêjin no jî. Yani malûma kurdî di famîlya Hînd Ewropa de ye. Di famîlya Hînd Ewropa de nê, na, nayn ew na hemî pêvekên an jî peyvên neyîniyê ne. Li vê derê jî ne çawa dike peyvê olumsuz dike em bêjin neyînî dike. Mamoste ez hevokekî bibêjim. Ez niha tême ba te, tême ba te. Ev va hevoka jî dema niha ye. Ferqa van çi ye? Belê. Mesela ew ji ji lêkerê em bêjin di derkevê. Mesela ez ditêm. Mesela dibêjin çi? Ez tême. Ba te. Ba te an jî bal te. Li vê dirê ev di bi tê ve em peve bûne. Yanî ez diêm ji dêla wê, mesela li herêma Mêrdînê yanî ez ê bêm, mesela mesela dibêje ez ê bêm. Ez ê biêm. Yani em karin bêjin belkî ê ê tek li dengdêra ê bi maneya gelmek hatiye karanin. Ê. Îdî dibêjin çi? Hinek jê dibêjin ez ê bêm. Yani ev jî dirabê dibe ez ê bêm. Li derna jî dibêjin ez ê êm. Yani ew bi jî dirabê û li derna jî dibê ez têm. Belê. Ha îdî ew di û û ê pevre peve bûne bûye tê. Yani ew nake zû de ji ber bikaranîna bi pirane lev hatiye guhertin. Weke ku em dibêjin mesela me got çi? Mesela dibêjin bi wê bixe bi wê bixe. Yani Tirkî em çawa bêjin? Ona yapıştır, ona bitiştir. Vî şeklê em karin mane bikin. Îdî em nabêjin bi wê bixe, em dibêjin çi? Em dibêjin pêxe. Çawa bû? Ev peyv hate kurtkirin. Di nav zeman de, di nav dem de hingî zêde hatiye bikaranîn bû pê. Mesela em dibêjin çi? Vî li wê bike. Mesela vî gumlekî an jî erê mesela vê gorê li wê. Vê gorê li wê bike, ji dêla li wê em dibêjin çi? Lê bike. Vê gorê lê bike. Ne wê em vî şeklî bi kar tînin. Yani ev jî bi wî şeklî peve bûye. Belê yani piştî zeman re êdî ez ditêm an jî ez ez diêm bi wî şeklî nayê bikarin gotiye ez têm. Yani di vê derê de cînav dikeve mamoste. Çawa? Di vê derê de cînav Li vir. Anda dibiye. Li vê dirê. Ne ku cînav. Yanî di her du peyv peve bûne. Belê. Gihane hev du. Îdî wextê ku di hemî zimana de jî em karin bêjin hene ku du peyv têne cem hev hinek ji wan dikevin. Mesela ez mînaka dî bidim. Navekî dî dibêjin çi Kerbela. O navê bihîstiye. Dibêjin Kerbela. Li vê dirê mesela gelek jî dibêqeyn heşa ker heye. Lê bi eslê xwe li vê dirê kerb heye. Kerb. Kerb. Yani Bê ketiye. Ez ez vêna hinekî jê bibim. Da em peyvê xwe binivîsin, em karibin binivîsin. Kerb çi ye? Keder e. Kerb, hüzün, keder. Bi tirkî. Ne wisa? Hüzün, keder, dert. Em kurmancî em dibêjin çi? Nav gel dev gelekî biwêjeke meşhûr e. Dibê ez ji kerbê te mirim. Yani ji qehrê te, ji derdê te ne derd hüzün. Êdî mesela ev nake ji ber ku Îmamê Hüseyin rehma Xwedê lê bê, Xwedê ji razî bê, ji ber ku li wê derê hatiye şehîdkirin, li wê mekanê, li wî cihî, gotiye li wê derê kerb û bela heye. Yani di nav misilmanan de bi vî şeklî bi nav bûye. Êdî ji ber ku kerb bela gotina wê zehmet e, peyvek ji xwe tîpek jê ketiye. Êdî mesela hinek jê dibê belkî ker û bela ye, heşa ne wisa ye. Ker bi bela. An jî ker boran heye we bihîstiye. Eslê wê jî ne ker boran e, em karin bêjin ker bi boran e. Yanî niha hinek jê dibêjin, haşa dibêjin xutê xelkê bi kera em bêjin fêkiyê xwe, sebzeyê xwe danîne ker boran. Ji ber wê yekê gotine dera ku ker tê re dibûrin lê ne wisa ye em karin bêjin dera ku ker bi lê heye. Weke bi tirkî bê huzun geçidî. Kerb boran an jî kerb bela. Êdî di hemî peyva de di gelek zimana de wextê ku peyv têne cem hev digihêne hev peyvin an têne guhertin an hinek jê dikevin an hinek di derkevin. Erê. Ji bo gotina wê zehmet e ji bo wî. Erê ji ber wê. Ji ber ku ewa dîl insana çêtir hêsanîtir tê. Gotina yê çêtir rehettir tê. Belê. Ji ber wê yekê. Mesela em bêjin niha mînaka wisa nayê bîra min. Bêjin çi? Niha çikayê nayê bîra min ama gelek hene weke vê peyvin wextê ku gihane hevdu ji hev cuda bûne. Yani ji xwe ji wextê gihane hevdu peyvin ketine lê ji ber hesanîbûnê wî şeklî têne bikaranîn. Belê me got ez tên di vir de jî weke bê dizî bê xef be jî di heye eslê xwe. Belê me ser vê çûn min jê bir me got çi ez naçim tu naçî tu naçî. Ew naçe. Em naçin. Em naçin. Hûn naçin. Û ew naçin. Belê. Me got çi? Bi vî şeklî dema niha me bi kar anî. Em karin bêjin di gelek zimana de jî zemanê ku herî zêde tê bikaranîn dema niha ye. Yanî mesela ji cana jî ji bedêla dema were jî dema em bêjin pêşerojê jî tê bikaranîn. Mesela dibêjin çi weke ku bê tê bêjem me em dibêjin ez hatim. Yani ez hatim eslê xwe ez ê bêm. Yani ji bo pêşerojê em bikar tînin. Yani gelek zemana de jî dema niha yani bi tirkî şimdikî zeman çêtir ji wa zemanê tê bikaranîn. Mamoste tiştek bipirsim. Em li vir de çawa yani fem bikin neyînî de yani çawa fem bikin dema niha ye? Belê. Ha ewnekê te pirseke zehmet ji me kir. Di vir de niha pêvekê çawa bêjim pêveka niha ziman di vir de tune ye ya demê di vir de tune ye. Ji ber ku tune ye em zanin. Tamam. Çawa? Mama aslê xwe nadiçim gerek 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 wisa bane. Yani li gor Tirkî em bifikirin gerek wisa bane. Lê belê di vir de yani dema niha dema niha neyîniya wê pêveka neyînî û lêker û navê çi ye? Pêveka şexsî tenê tê bikaranî ji ber wê ku em zanin. Wek wek çi? Mesela em dibêjin bi tirkî dibêjin gel. Dibêjin ev nake bi tirkî dibêjin emir kîpî. Raweya fermanî ye. Dibêjin em çawa zanin? Em ji ber ku tiştek li cem nîne em zanin. Lewra ku li cem yeke dî hebane yê biban ewa dî. Mesela geltî bane yê bane dema borî. Ne weye? Xutê ku gelmîş bane dîsa ya borî. Geliyor dema niha. Gelecek dema berê. Ku tiştek tune bê gel bê ew ferman e, emir e. Em ji wê zanin. Ê di kurdî de jî ji ber ku wextê demeke dî bene pêvekeke dî hebane. Mesela em bêjin çi? Mesela em bêjin çû kurdî. Çû çi ye? Dema borî ye. Ne weye? Yani di kurdî de ev di halê kokê de ye. Ev bê pêvek e. Tiştek ser vê tune ye. Weke gel. Çawa di tirkî de gel emir e, di kurdî de jî çû dema borî ye. Yanî di tirkî de wextê ku ti pêvek li ser peyvê nebin, ser lêkerê nebin, ew çi ye? Ew emir, emir kîpî bi tirkî dibêjin. Di kurdî de li gor dema borî hatiye kişandin. Çû. Mesela tê bêjê, mamoste ez ji ber çi zanim ku ev dema borî ye? Ji ber ku ti pêvek pê ve nînin. Bi tenê ye. Bi tenê. Mesela em dibêjin çi? Ehmed hat. Hat ji ber çi em zanin ku dema borî ye? Ji ber ku tiştek pê ve tune ye. Yani çi ku ew pêveka wê nîne. Belê. Belê. Bi vî şeklî û mesela em dibêjin çi? Em bêjin ew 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 ket mesela. Bixe, bixwe em bêjin. Yani li vê dilê me got çi? Bixwe ji ber bi em zanin ku raweya fermanî ye. Yani raweya emir e. Ji ber çi? Em ji ber bi zanin. Ya dema niha em ji ber di zanin. Ê xwe tê ku pêvekin carna jî hinek jî bê pêvekin. Em ji wê zanin. Belê. Û çawa bêjim ev naçim. Ji bo ya neyînî ez bêjim hem dema niha hem ji dema pêşerojê pêşerojê jî pêşerojê re jî em bi kar tînin. Yanî ji dema werê û ji dema niha re. Mesela dibêjin ez naçim hem tê maneya bi tirkî gelmiyorum hem tê maneya gelmeyeceğim. Bi her du şekla jî tê bikaranîn. Belê. Belê. Tiştekî dî hûn pirsin heye? Na mamoste. Belê. Me got çi? Dixwazim Yeke dî bêjim lêkereke dî bi kurtî. Mesela bêjin çi? Em ê pêşiya erênî bêjin. Mesela ez dibezim. Belê. Dîsa di pêveka me û lêker û pêveka şexs ya kesane. Ez dibezim, tu dibezî, ew dibeze. Ne ya? Emir bane çi bane? Gotiban bibaze. Bibaze. Ez dixwazim ji bo vê mînakekê bidim ji helbestekê. Helbesteke xweş hebû. Helbestvan gotiye çi? Gotiye Îslam ji bo me merkez e tê de biger Bibaze. Tê de tijî. Tijî. Ber û reze. Ber û reze. Rêya hêsa. Rêya hêsa di Qur'anê de. Belê. Li vê derê em ji vê zanin bê çi tê de biger bibaza pêveke emir e bi kar aniye. Dixwest ji ber wê vê mînakê bidim. Me got çi ha li vir de jî mesela ev tê ez dixwazim wê jî ser wê jî bisekinim hinekî ji we re. Te got hingî ez têm çawa çêbûye çima di tê de nîne. Hinek jî bi hev ve bûne. Mesela tê de biger eslê xwe ev çi ye? Di wê de biger. Di nava wê de an jî di hundirê wê de. Ji ber ku em bê di wê de çikî dirêj dibê, êdî însan bi hingî zêde hatiye bikaranîn, ji ber ku rêya hesan ziman her dem tercîh dike, nabê di wê de biger, dibê tê de biger. Vî şeklî. Belê. Bi heme dema me xilas bû, wextê me xilas bû. Me got mijara lêkera piçikî dirêj e, em ê di dersa werê de jî dîsa înşallah li ser vê mijarê bisekinin. Belê temaşevanê hêja em gihane dawiya dersa xwe. Mijara me xilas nebû. Heta derseke dî dîsa em ê berdewam bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.